Niha mêvaneke min ji Reqayê heye ku Rulyan Ehmed e, keçeke Kurd e li Reqa dixwaze ber bi navçeyên Cizîrê koçber bibe. Niha bi rêka telîfonê li gel min e. Rolyana ev dema te baş be niha tu li kîja navçeyê bi dirustî? Belê dema we tevayî temaşvanan baş be. Wek tê zanîn êrîşên ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve û êrîş û her wiha çeteyên girêdayî dewleta Tirkiyeyê û hikûmeta veguhêz ve berî vê bi demekê ser Dêrhafrê berdewam bû. Di encama van êrîşan de Hêzên Sûriya Demokratîk û Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî daxuyanî da. Peyman hat îmzekirin ku di vê peymanê de tevahî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ji Dêrhafêr û Meskenê derkeve. Di encama di encama vê peymanê de dema ku Hêzên Sûriya Demokratîk wê di çarçoveya 48 saetan de Ji wan cihan derkeve binpêkirinek ji aliyê çekdarên girêdayî dewleta Tirkiyê û hikûmeta veguhêz ve çêbû. Di encamê de dîrek ketin Meskenê û Dêrhafirê û xwestin êrîşên xwe li seranserî Rojavayê Kurdistanê berdewam bikin. Belê. Rolyana, niha rewşa Reqa çawa ye? Ji ber ku çav li ser Reqayê ne. Hikûmet di yanî medya hikûmetê Dibêje ku ew li nava Reqayê ne, Reqa ketiye bin kontrola wan de. Esayîş dibêje na şerekî giran heye û hîna Reqa di bin kontrola Esayîşê de ye. Çi çêdibe li Reqa? Belê baş e ji xwe yanî em li Reqayê bûn. Heyanî serê vê sibehê em li Reqayê bûn. Niha wek tê zanîn di çarçoveya êrîşên ku ji aliyê dewleta Tirkiyê, çekdarên girêdayî dewleta Tirkiyê û hikûmeta veguhêz ve çêbû, şaneyên veşartî xwestin di vê tevliheviyê de firsetekî bibînin û tevliheviyekî di bajêr de çêbikin. Duh êvaran de li Kesratê li Reqayê şaneyên veşartî Xwestin tevlevîkê çêbikin û êrişî şervanên Qesedê bikin. Lê li beramberî wê yekê hêzên ewlekariya hundirîn asayîş û şervanên Hesedê bersivên herî giran da wan. Her wiha heya vê rojê jî xwestin çekdarên girêdayî dewleta Tirkiyê her wiha hikûmeta veguhêz êrişî sê caran hewl dan êrişî bendava Tişînê bikin. Li beramberî van êrişan Qesedê û şervanên YPJ'ê bersivên herî giran da wan. Yanî şaneyên veşartî jî dixwazin di van çarçoveyan de tevliheviyekî bidin çêkirin. Lê tevayî tevliheviyên ku çêdibin li beramberî wê yekê Hêzên Sûriya Demokratîk û Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîş li hemberî van tevliheviyan disekirin û bajêr diparêzin, gelê bajêr diparêzin. Rolyana, niha peywendiya te li gel Reqayê maye? Reqa heta niha jî di bin kontrola Hesedê de ye? Belê, wek tê zanîn berî vê demekê min peywendiya min bi Reqayê re hebû. Tenê şaneyên veşartî ketine tevgerê de. Dixwazin tevliheviya çêbikin. Lê heya niha yanî tişt Tek resmî, peyameke resmî ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ve yan Rêveberiya Xweser ve nehatiye dayîn ku Reqa hêzên Qesedê yên li Reqa wê vekişin. Yanî tevayî nûçeyên ku parve dibin, nûçeyên ku di dilê gel de tirsekî ava bikin, nûçeyên Yanî şaş in. Dixwazin şerekî taybet li beramberî gel bidin meşandin. Tişta ku tu dibêjî şaneyên ku razayî bûne li Reqayê çalak bûne. Lê artêşa Erebî ya Sûrî derbasî Reqayê nebûye? Heya niha derbarê artêşa Erebî yê Sûrî de tu agahiyekî rasterast nehatiye dayîn. Tenê gorî agahiyên ku me bihîstine û wergirtine, şaneyên veşartî xwestine di wir de tevliheviyekî çêbikin, vê rengî bû. Belê. Baş e. Hin vîdeo hene dibêjin ku bi rêka beleman çekdarên artêşa Erebî ya Sûrî ji rojavayê Çemê Feratê hatine derbasî Reqayê bûne. Belê. Wek tê zanîn yanî min destpêkê de jî axifî êrîşên ku li bendava Tişrînê ev bû sê car dixwazin hewl didin êrîşî bendava Tişrînê bikin lê nikarîn bixin bin kontrola xwe de. Yanî bendava Tişrînê hîn neketine destê wan de. Ew şaneyên tu behsa wan dikî li kîja navçeya Reqayê herî zêde çalak in? Niha şerê giran li kîja navçeya Reqa heye? Niha li Meşlebê ye û duh êvaran jî li Kesratê bû. Niha jî li Meşlebê zêde çalak bûne. Meşlebê navenda Reqayê ye? Li nava bajar bi xwe ye? Meşlebê destpêka bajêr e. Baş e. Yanî dema tu ji milê ji aliyê Hesekê ve ber bi Reqayê ve diçe, dema ku tu derbasî bajêr bibe tu Meşlebê re derbas dibe. Wek tê zanîn jî şaneyên herî zêde di Meşlebê de hene. Belê. Her selametî selamet bî destê te sax bî Rolyana Ehmed ji derdora Belê ez dixwazim tiştekî diyar bikim. Kerem bike. Tenê di van kêliyan de te anî ser ziman ku ez koçber bûme ji Reqa hatime ber vê milan ve tiştek wisa nîne. Wala hevkarê min ji me re gotin Rolyana qusûrê efû ke. Xem nakî. Ya dîtir Ez zam tu rojnamevan î. Belê, belê. Ya dîtir jî ez dixwazim tiştekî bêjim. Tevayî nûçeyên ku ji aliyê artêşên hikûmeta veguhêz ve tê dayîn ku me vir girtiye, me vir girtiye, me vir dagir kiriye. Tiştek wisa nîne. Tenê dixwazin tirsekê di nav gel de çêbikin, di nav di nav dilê gel de çêbikin. Da ku gel bikefin wê metirsiyê û ji malê xwe dûr bikefin, derkefin yanî. Ji bo vê yekê pêwîst e di van deman de tevahî alî, tevahî gel berê xwe bidin malperên resmî yên girêdayî Rêveberiya Xweser û Qesedê ve. Dest xweş Rolyana Ehmed, rojnamevan vê carê min rast got ji derdora Reqayê tu li gel me bûyî dest xweş bo te û tu her hebî.